Denge gel, Denge Kurdistaniye. Şinavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın heja iru hevde hiçliği 2025 inili Brüksel'e saat dehlamede 12 hemen uçayın navarojede peşkeş biken nevdem azadi arebe rapoya. Dagir Kerem bombeyenli sirin o tişredi barinin balafren bemirov en bombe barkeri siha yen devlet atık ada gerker divan geliyande hereme bejaya sirine o derdura bendava tişne bombe baran diken nöbet ali bendava tişne jidroja dehemin dedi dome divin haberede jikamış do tirbespi o amude besedan kelji bu tevli çalarken nöbete yalı bendava tişne ve ben seri sibehi berekete nöbet taran diyarkirin ku armanca devlet atık ji erişan bıdavikirna nöbete o ruhandına bendaviye devlet atık adagi kedu bala frenşer erişin nöbet taran jikere bu ve encamede şehni şehit bu zedetir bazı şehni jibirindar bun tevi erişan şehniya çalaki berdevam kirin çalarken nöbete yalı bendava tişne ji haşte çile o ver ve devam dike. Şeniyen amude tevli seferberiye bu reveberiye xoseriya demokratik u hezen süre demokratik kasedele hemberi erişen devlet atık adagir ker uçeteyen ve seferberiya giştiragandın. Dive çarçüvede komeke şeniyen bajare amude bida xuyane gedan. Dida xuyane deragihanlıku ev ve lekeleka hezen evlekariye hündürün bisekenin o parasına bajariyen xoya biken. Koçberen Afrin'e tevenlik bu yere name şandırlı bajara kamış ve Rojava'yı Kurdistan'a Koçberen Afrin'le hemberi Hamsariyane tevenlik bu yüme şekli dar kız Koçberli peşiya statyuma şehidan dozde adarlı kombun hatta biber bir komiseriya bilent a Koçberan yani tevenlik bu yüme şia Afrin yani peşiya abah yani tevenlik bu tekidarı sücen devleti atır kul Afrin'u şehbaya pek anne name ekhuenden dinamede tediyar kerin kul sernavi Afrin ya komiteye katiya vakirin ev komitej bu ve gereke be evle u brumet banklı saziye navne tevedike Afriniyan dinameye xuda balkşan servan xalan devlet atırk bajara Afre dagir kiriye leheremen dagir kiri bicih kirina çete u malbaten çete an hevdide demografiya hereme bu herine ev kiryarlı peşya çareseriya mayinde yajı bu Suriye astenge ekmezin u ciddiye deveku sahiyen navne teveyi berpirsiyariyen xo bicih binin Diveku saziye navne tevi berpirsiyariyen xo bicih binin ucbu ve gereke be evle bike ve navali bu tevgeride. Yekitiya ragandına azat edeceği Şam Banker yekitiya ragandına azat yere ab da xuyanet erişen ben haber en devlet atırk adagi kerşer mezar giregut devlet atırk baban erişen hovane valatiyen rojnava dike armanç erişen devlet atırk adagi kerle hereme biteybetiyle bendava tişne metir sekmezin derxistiye hole gele hereme bu armanca parasına benda ve nöbet edigiren oji bedenen xwe mertalen zindi çekirne devlet atırk adagi ker erişi geldike o gelek sivil şehit u birindar kirne yere abalk şanser erişa duhji ugut dencama ve erişa hovane de gelek sivil u ser rojnavane hevalen melleyla abde hivda hebun u dijwar ali şer birindar kirne dinozde kanuna 2024 deji rojnavan nazım daştan u cihan bilgin kirin armanç u şehit kirin devlet atırk u çeteyen ve yen paramiliter süce müruvaniye diken deven neteven yek bu yekiti Avrupa saziye mafya müruvanı ben beramberi erişen hovane yen devlet atırk bikevin avali bu tevgerede yekiti ragihandra azat yere dağvazkir kuji sedama süce müruvaniye devlet atırklı dadge navne tevi vere darızandı. Jibu eşkerekirna sücen Türkiye kampanyaya hashtag'e hatta spekerin şeyini uçalık verin vaka sivil enherama bakuruşatı Suriye hamleye hashtag'e da spekerin armajı kampanya evekku sücen devlet atırk adagir ker uçeteni verin eşkerekirin hejayı bir hıstına ku devlet atırk adagir ker değir şadici bendava tişne de konkuji pek anine şehit u birindar gelekene.
Polisên Tirk bi ser prodüksiyona Martî û Güncelê de girtin. Di çarçoyê lêpirsina ser dozgerê Komarya İstanbulê de polîsan li Amed Wan û İstanbulê bi ser malan de girt. Di serdegirtinan malan de rojnameger Reyhan Hacıoğlu, Necla Demir, Rahime Karwan û Ahmet Güneş hatin milçav kirin. Di çarçoyê heman lêpirsîlê de polîsan bi ser prodüksiyona Martî û prodüksiyona Güncelê yên li navçeya Beyoğlu ya İstanbulê de girtin. Polîsên ku bêyê agahiyê bidin xwediyên şîrketan bi ser de girtin, derî şikandin, hemû kompyûter û hard disk desteser kirin. Sekesên ku desteserkirina vînê şermezarkirin hatin girtin li taxa Yeni Pazarê ya navçeya Akdeniz ya Mêrsînê 14 kesên ku ji ber desteserkirina şarêdariya Akdenizê şermezar kirin hatibû miçav kirin. Piştî karên li Müdûriyeta Polîsan Qedexeya ew sevkî adliya Mêrsînê kirin. Dozgeriye bi îddiaya tevî ku ne endamên rêxistinê ne jî li ser navê rêxistinê çalakî û xwepêşandan li darxistine bi daxwaza girtina ew sevkî dadgehê kirin. Dadgeriyê derbarê AD 19 salî RE 18 salî ve YT biryara girtinê da û 11 kes bi şertê kontrola adlî serbest berdan. Li İzmirê doz li 25 kesan hate vekirin di hilbijartinên Sûyekê adara 2024 de şarêdariya bajarê mezin a Wanê kete destê Dem Partiyê li desthilat AKP hewlda şarêdariya Wanê dagir bike li ser vê yekê li gelek bajaran çalakên protestoyê hatibûn darxistin. Li İzmirê jî bi pêşengeya hêzên Ked û Demokrasiyê di dudê Nîsana 2024 de daxuyanî hatibû dayîn. Bi hinceta beşdarî vê daxuyaniyê bûne derheqê 25 kesan de doz hate vekirin. Dadgeha İzmirê îdaname kabul kir û danîşîna dozê sihê Nîsanê de werê li darxistin. Şarêdarê Beşiktaşê Rıza Akpolat hate girtin. Şarêdarê Beşiktaşa İstanbulê CHP'yê Rıza Akpolat di sêzdeyçilê roja duşemê de bi îddayên endamtiya rêxistinê suç di îhaleyê de nelêrêtî kiriye hatibû binçav kirin. Akpolat di nav de 40 kes piştî karûbarê li Müdûriyeta Polîsan duh sevkî adliyê hatin kirin. Piştî îfadeyê li dozgeriya Akpolat û 31 kes bi heman îddayan bi daxwaza girtinê sevkî dadgeriya cezayê sulhê ya nöbetdaran hat kirin. Akpolat jî di nav de bigiştî 23 kes hatin girtin û 17 kes jî bi şertê kontrola adlî hatin berdan. Baroya İstanbulê têkildarî lêpirsîna derbarê rêveberiya baroyê de civînê çepemenî li darxist serokê baroyê İbrahim Kaboğlu ragihand ew ê li hemberî zexta li ser hukûqê 23 Sibatê kom civîna awarte li dar dixin û ev şîro vekir. Doza ku li rêveberiya baroya me û serokê me vekirine ne li gorî hukûqê ne jî li gorî destûra bingehî ne ev müdaxaleye demokrasî û îradeyê ye. 20 Meha 2024 de bi hezaran parê zer bi îradeyekê azad rêveberiya baroyê hilbijartin û em me li ser hukukê li ser prensîbên peymanên navneteweyî sondxwar. Hemû axaftin û faaliyetê me di çarçoya pîvanên destûra bingehîn de ne. Ev dozeke neheqe li me vekirine. Seroka baroyê berê ya baroyê Filiz Sara jî got tu kes nikare baroya İstanbulê mîna terorîst nîşan bide. Em müdaxaleya li baroyê bi ti awayî qebûl nakin. Em ê bi hev re li hemberî vê bêhûqiyê bisekinin. Serokê berê baroya İstanbulê Mehmet Durakoğlu jî diyar kir ku bi destê darazê stratejiyên siyasî tên pêkanîn got êdî parêzeran jî ji vê otorîterîzmê para xwe digirin. Lê ji bîr nekin ku yên bi hilbijartinê hatine wê rojek dîsa bi hilbijartinê biçin. Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron çû Lübnan û Beyrûtê li gorî medya Erebî Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron danê siharê gihîştiye Lübnanê. Têgotin ku Macron ji alî Serokkomarê Lübnanê Joseph Aoun ve hatiye pêşwazîkirin li gorî heman çavkaniya Macron ve berpirsyarên Lübnanê re jî bicive. Hêjayê gotiniya piştî 12 caran civîna parlamentoyê di nihê vê mihê de Joseph Aoun weke Serokkomarê Lübnanê hate hilbijartin. Beli godan jemen û çên saat deh pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.
tembure Nazan hevdete Birinanın kure Yaramız mendure Navalin tembure Nazan hevdete Şava sabratete Tebser mindanete Vela tevrmete Vazmama hasnete Şava sabratete Tebser mindanete Vela tevrmete Vazmama hasnete